Layfa xwe ji xwe re. Birayê delal xwîşkê hêja. Dem tişkî xwe jî ji xwe re bikin. Ev jî alê min e. Şeref û namûs û kerameta min e. Ya mêrxas û qehremanê min e. Em halo jî bikin. Êvara we bi xêr. Xwişk û birayên hêjayî bi xêr. Serçavê min birakê Weysî, birakê min bavê Lorîn serçava rihê min, bîrhatê min bi xêratî Biro serçava Bêro. Rojîr, Wie geht's dir denn mein Junge? Ahmed Îbeş. Wey bi xêrê Xwedê hatin. Ser çava hatin birayê delal em ê îro li ser şerê Kobanê û mêrxasî û qehremaniya Kobanê em ê deyn bikin. Îro sê sal salvegera ku li ser Kobanê qehremanî û mêrxasiya ku li Kobanê hatî ew kirin birayê min. Deqakê biraderkî. Birayê min di layfê de me li ser ewa Kobanê li ser mêrxasî û qehremaniya Kobanê salvegera wê ya sisêya ye tu bixwazê tu jî karê pişt re tevayî bibê ez dîsa di layfê de me birayê min çavê te maç kim. Belê. Hûn çawan baş rehet in xwişk û birayên hêja. Birakê we Qehreman Êzîdî îro çend gotinan ji we re bêje. Kobanê ez bi qurbanê. Wexta ku ew stran min çêkirî min ne boş belaş çêkir birano. Tûyî bûka cîhanê warê şêr û egûyta tû hebûna jiyanê. Dijmin tevdel te bû yek temberda çavê belek şervanê te ve hatin ji bo te din ruh û canê. Orhan Ibrahim. Senin ismin Türklerin ismin. Nasılsın Orhan Ağa? Hebikî parve bikin, parve bikin em hebikî zêde bin Hikmet Zaxoyî kuro ya miletê Zaxo çi heya te çiqa kêfa min Zaxo ya re tê. Tu bi xêr hatî birakê min Eymeno tu bi xêr hatî. Elmano. Vîzûm vîzûm êvar baş. Erê dî. Êya dî. Em ê li ser salvegera Kobanê biştexlin şer û mêrxasî û qehremaniya ku li Kobanê çêbûyî birayê delal xwîşkê hêja. Tam halo serast bikin. Êvara we jî bi xêr. Xwedê û Tawusî Melek mala her însanekî baş û qenc tev de bike xêr û bêr. Û di ser de bireşîne zîv û zêr. Êvara we tev de bi xêr. Ferec serçava, Xelîl serçava birakê min, êvara we jî bi xêr. George bi xêrê Xwedê hatî. Xalo, Tawusê du bist der kurdische George, George Clooney. Ja, ich habe Ähnlichkeit mit George Clooney, da hast du recht, mein Junge. Das sagt meine Freundin auch. Danke. Hebikî parve bikin birayê min. Ya bo nav korona xelas bibûa me tişkî xwe yî baştir ew bikira. Ez vala bibim. Guten Abend Onkel, er Êzîdî. Wie geht's dir? Danke gut. Ich wollte wissen, von wo hast du diese Bild und wie viel kostet das? Birayê min min ji înternetê piştêr kira. Rawan Sebrî birakê Misaxo. Zaxoka Badîna bêjinê. Qurbana çavê we Zaxo cihê camêra ye, cihê mêrxasa ye, cihê comerda ye, cihê qenca ye. Carê nego yekî dido îgo we dîtin ji Xwedê re nelazim hûn bê Zaxoyî na birayê me. Cihê hunerê ye. Te dît niha muqaranek mezin di navbeyna Qamişlo û Zaxo de ye. Tim û daîm te dît wexta bê mesela Qamişlo Zaxoyê me hebikî aciz dibin. Dibêne em ji Qamişlo çêtir zanin. Lê Qamişlo Qamişlo ye. Hurmeta min ji wan re heye. Lê împeratorê muzîka kurdî ji Qamişlo derketine. Hejar, birayê min ka bela xwe veke. Er sagt nur die Wahrheit, warum soll er denn? Wer sagt, dass ich lüge, birayê min? Çavê te maç kim ruhê min. Ma birayê min ji derewa tiştik ew nabe, ji derewa tiştik dernakeve. The message, message. Ganz lockdown. Wegen diesem ganzen Lockdown. Birayê min dikan girtîne, dikan nevekirîne, tu nikarî herê ji xwe re ne kompûterkê bînê, ne tiştikî bînê. Divê tu telefonê bidî wan û piştê li bikê heta ku ji te re ê tu neçê. Lê ne ne rê lê ew nekê. Birakê hejar, qurbana çavê te bela xwe veke û qerebalixê çêneke û serê min neêşîne. Ruhê min hek tu ji Iraqî ya acizî bavê diya min o. Here ji xwe re lifekê veke û bêje. Baş e. Min ji Facebookê baz daye ji bona qerebalixê û şer û pevçûnê, zanî. Birsaz însanê têgihiştî û zane û qenc û xweş bê, însanê marîfet bê welew ne bi nerîna me jî re bê, xemnakê. Lê çêtir e ji hezar însanê ku ku 500 di wê derê de besima hal û ew kirine û tişkî jî fêm nakin. Mamostê hêja û delal Xorşîdê delal ser çavê min mamostê hêja û delal. Hey reqîb her maye qewmê kurd zeman naşikê û danayê topê zeman naşikê û danê ey reqîb li cem hebû. Birayê me heger ez baş bim û ez qenc bim ey reqîb li cem me hebû. Strana sirûda ey reqîb li cem me hebû. Bêje kanî di kudê de ye xwedêyo min kiriye ku derê. Kanî ey reqîb yaw. Her ku sa carê pek. Xwedê li badira bû zanim li tariyê de bû. Zanim ne ava. Hemû Seîd û Ziwel Cema. Ha vaya min zanîbû li cemaya kuro. Ez ê qenc im, ez zanim ez ê qenc im. Can fîdayê can fîdan her can fîdan mixabin heta bêdê tenê çêbê. Birayê delal, xwişkê hêja, hevalê hêja êvara we tevde bi xêr. Wek hûn tevde zanin sê saliya servegera serxwebûn û azadiya Kobanê, mêrxasî û qehremaniya keç û xortê me, şervanê me li Kobanê ku li dijî cêşê Mihemed û cêşê xelîfayê wan Erdogan û li dijî xayîn û xwefiroşê ku Ku pişta xwe dane me û berê xwe dane dijmin û ji bona dijmin kar dikin, destê xwe dane dijmin û ji bona dijmin kar dikin. Ku şerê Kobana me rengîna delal kirin, Koban cihê şeref û namûsê û cihê muqawema herî mezin, cihê berxwedaniya herî mezin ku li ber xwe dan bi dehên rojan ku li ber xwe dan û keç û xortê me heta Heta deqîqa talî jî û heta fîşeka talî jî ku li dijî wan kesa derketin ew kesê ku xwestin Kobanê bikin bin destê xwe. Wek hûn tev de zanin wexta ku gotin Erdogan got ku sibe û pê de em ê bikevin nava Kobanê bi rastî wê şevê min ranezan. Heta berê sibê êm xwest şiyar bûm li ber exbara bûm li ber nûça bûm. Wexta ku min dît beyreqa DAIŞ'ê di nîvê Kobanê de li ser wê bînayetek mezin e di nava Kobanê de hatiye hildan, bawer bike êstirê min hatin xwar min zanîbû ez çilo bikim. Yanî me giş pêsêrê xwe biçiranda ji qehralo. Tu bêjê nebêjê yanî şerefa yekî ya qewmiyeta yekî, welatê yekî, miletê yekî ku alem wilo pîs bike û bavêjê nav lingê xwe û dinya û alem rabû ser xwe birayê min. Dinya û alem rabû ser xwe, ji ji her çarparçeyê dinyayê heta bi Efganistanê. Heta bi Efxanistanê meş çêbûn ji bona Kobanê. Kurdê me yî bakur bi hezara hicûm berdan ser sînor. Çavê wan jî maç dikim û her bijî ji wan jî re. Yan jî wan jî kedik gelkî mezin di wê derê de hingî qehremanîk û mêrxasî gelkî mezin kir. Sînor ew têlê sînor qetandin bi destê xwe. Sînorê ew têlê sînora qetandin birayê min û hicûm berdan DAIŞ bi kevira hicûm berdan wan. Gelkî ji wan li ser wan sînora jî birîndar bûn. Miletê me rabû ser xwe. Mixabin û sed mixabin cihekî tenê ranebû ser xwe. Ew jî ne destê milet de bû. Milet gelkî dixwest hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê nehişt milet rabê ser xwe ji bona Kobanê. Ku meş meşkê bikê yan xwepêşadankê ji bona Kobanê bikê yan jî Kurdên welatparêz ê li Başûrê Kurdistanê ku piştgiriyê ji bona xwişk û birayê xwe yê Rojava bikin. Divên vî tiştî jî ji bîr nekin, gelek ji miletê me ji her çar perçê Kurdistanê jî tevayî şerê şoreşa Rojava bûn piştgiriya birayê xwe kirin. Gelek Kurdê me yî Bakur, gelek Kurdê me yî Başûr jî ku li wê derê gelka canê xwe da û cangorî ketin. Cêşê Xelîfetê yan Cêşê Mihemed ji Filistînê bigire heta bigihê Sûdanê, ku bi şev û rabûn dua ji bona Erdogan û Cêşê Mihemed dikirin. Di çavê wan de miletê Kurd kafir, miletê Kurd gawir didîtin û dua dikirin û bi ayetê xwe yê Quranî û di camiyê xwe de şêx û melayê wan rabûn ser xwe. Ku ji bona ku cêşê Mihemed karibe şerê kafira bike, kafira bi têk ve bê kafir jî em jî behsa me Kurda kin birayê min. Lê mixabin û sed mixabin wexta ku carna ji miletê Kurd re yek dibêje miletê Kurd hêdî birayê min. Birayê min deqake pênc deqî de zê telefona te bidim rihê min got çê bibê. Ez ê vê bigirim. Miletê me yê Kurd hê jî bi xwe ve negihaya û hê jî li dû van biryarê pîsî pûçî vala ya. Divê em pişta keç û xortê xwe bigirin, pişta wan mêrxas û qehremanê ku di Kobanê de şer dikirin, di Efrînê de şer dikirin. Ew keç û xortê me ku di serê çiya de bi dehê sala ciwaniya xwe. Li ser şeref û namûsa me dikin, li ser kerameta me dikin divê em pişta wan berdedin xwişk û birayên hêja. Koban nemûnek bû. Koban bû tarîx û bû dîrok bi hezarê sala nayê jibîrkirin. Çilo Cêşê Mihemed beriya 1400 salî girt ser dilê xelkê û xelk tar kir û mar kir û wêran kir birayê delal. Xwestin dîsa sedsalê 21ê de wilo bînin serê Rojhilata Navîn û dîsa her kesî bikin bin destê xwe wan welata û wan welata dîsa tar û mar bikin. Her kesî ji ber wan baz dida wexta ku dibakirin Allahu Ekber yan tekbîr, her kesî ji ber wan baz dida hengî ru'b, tirs kiribûn dilê xelkê. Êgo li hemberî wan sekinî û êgo li pêşiya wan de sekinî. Keç û xortê me bûn ê di şoreşa Rojava de ku Cêşê Mihemed di heddê wî de sekinandin û gotin Cêşê Mihemed ji vê dê û pê de tu nema karê derbas bê birayê delal. Mêrxasiya ku li Kobanê çêbûyî sedsalê 21ê de birayê min bû dîrokek heta hetayê nayê jibîrkirin û bû dersek ji cêşê Xelîfa Îslamê re û ji cêşê Mihemed re ku ti cara dema beriya 1400 salî ku çilo Emero û Xalido berê xwe dan miletê Kurd û miletê Kurd tar û mar kirin, carek din nema ji wan re derbas dibî, carek din nema ji wan re derdikevî. Wexta ku girtin ser Şingalê, ew Şingal bû nimûnek ji miletê Kurd re birayê min. Şingala di doa ti cara venagerê û bawer nekin ku carek din Şingalek di doa dîsa dîsa fermanek wilo bi serê wan de karibê dîsa vegerê birayê min. Çima? Ji ber ku miletê Kurd aqil girt. Heger, heger saziyê Kurda, heger leşkerê Kurda, heger pêşmerge carek dil ber xwe nedin jî, bawer bike ku miletê Zaxo, miletê Dehokê û Kurdê welatparêz meabê bi kevira nema hêlin carek di ku fermanek û li werê serê miletê Kurd û nema qebûl dikin û nema qîma wan tên. Vêca heyfa Şingalê di Kobanê de ji wan hat hilandin. Di wê derê de gelek DAIŞ hatin kuştin, Cêşê Mihemed hat talankirin, hat wêrankirin li ser axa Kobanê bi xîret, bi şeref û bi namûs ku keç û xortê me li ber xwe dan, heta fîşeka talî jî ku fîşek jî bi wan re neman bi sing û dewrana ketin nava DAIŞ, tirsa xwe kiribûn dilê DAIŞ wexta ku keçikê me dilîlandin yan jî wexta xortê me dibakirin digotin bijî Kurd û bijî Kurdistan yan berxwedan jiyana çilo wan tirsa Allahu Ekber û tekbîr kiribûn dilê xelkê, şervanê me jî lîlelîla xwe û berxwedan jiyana kiribûn tirs kiribûn dilê cêşê xîlafetê cêşê Mihemed birayê delal. Divê ev sal tim û daîm bibê cejneke di nava miletê Kurd de. Ji bedêla ku miletê Kurd rabe sih rojî ji pêxwaskî sehrayê re bigire, heqa miletê Kurd di roja azadî û serxwebûna Kobanê de heqa wê rojê bike rojek muqedes, rojek pîroz û ji wê rojê re rojiya bigire birayê delal. Divê em ji xwe fêm bikin. Em zanibin dijminê me û neyarê me kî ya, êgo şerê me dike kî ya, êgo me kujê kî ya, êgo me kê kafir kî ya, êgo tinebûna me digerê kî ya û êgo çavê mirova li me nanerê kî ye birayê delal. Bi dehan yan dikarim bê bi sedan keç û xortê keç û xortê xerîb ê ne ji Kobanê, ji Yapan yan jî Kurdê me Bakur bê Japon, ji Yapanê bigire, ji Arjentînê bigire, ji Camayka bigire, ji Meksîko bigire, birayê min deverik nema, welatik nema, teb'an ew welatê ne misilman, nema ku nehatin tevayî şoreşa Rojava nebûn û şerê Cêşê Mihemed nekirin û gelekî ji wan jî li wê derê Canê xwe dan bûn cangoriyê Kurd û Kurdistanê, em xulamtiyê ji axa gora wa re dikin, welew şervanê me ew nadan nakirin cebha emamî ya pêşî jî, lê belê carna fîşekin derbin a ji ser wa re hatin a hatin li nava koma wan ketin yan li nava wan ketin hin ji wan hatin kuştin. Ez dibêjim silav û rêz ji bona berxwedanî û ji bona şervanê Kobanê got Kobanê şer kirin, ji bona qehremaniya wan em bejna xwe li ber wan tewînin, em silavê xwe ji wan re dişînin, em axa gora cangoriya maç dikin diramûsin. Em deynin ser serê xwe. Silav û rêz ji her Kurdê welatparêz re. Silav û rêz ji bona Kurd û Kurdistanê. Silav û rêz ji bona welatê agir û rojê welatê ezdayî. Silav û roz silav û rêz ji bona gelê arî gelê Kurd û Kurdistan birayê min çiyekî go rabû bi wacibê xwe ve bi nirxê xwe ve ji bona Kobanê ji bona axa Kurdistanê Ji bona şeref û keramet û namûsa miletê Kurd, ji bona şeref û namûsa welatê agir û rojê, welatê ezdayî ku xîretê dikişînê, em dibêjin, em bejna xwe li ber we tewînin, em çavê we maç dikin, em destê şervana diramîsin, em dibêjin bijî Kurd û bijî Kurdistan, Kurd namirin, Kurd naşkihin, Kurd nakevin û Kurd natewin. Kurdê her û her bi ser kevin. Ê pêl serê cêşê Mihemed bikin. Ê pêl serê cêşê xîlafetê bikin. Ê bêl serê wan pêxwasê Sahraê bikin û ê bikevin bin pêlav û potalê postalê şervanê me û her û her pêlava şervanê me ê li ser serê wan bê. Birayê min yekî ku bixwaze tevayî me bibê çîrokin ji Kobanê hingî di wê demê de zanibin tiştin Go pê hesaha bin, bêjin, ê min gelek tiştê go ji min re hatin hingî, têkiliya min bi hevala re bi rastî rast bi rast hebû di wê derê de di nava di nava wê cengê de. Xwîşkek go bi min re diştexilî, digo birayê qehreman em fîşek nemaya go em karibin bi sîleh li ber xwe bidin. Lê go em xwe di xaniya de veşêrin, go heta DAIŞ gihê me, Got kêr bi me re ne. Got heta DAIŞ gihê ber me got kêrê lêkî di duwa ji wan didin birayê min. Got vêca heta yekî ji wan tê. Got em yekî di duwa ji wan kujin heta got vêca yekî di ji pişt ve were fîşekê li ser me deynê em jî canê xwe bidin û bibin cangorî ji bona Kurd û Kurdistanê ji bona axa Kobanê. Ev mêrxasî û qehremanî dikirin birayê min. Keç û xortê me. Yanî tiştina digotin serê însan yanî serê însan nema tehmûl dikir. Heta bi vê derecê mêrxasî dikirin ku di dîroka beşeriyetê de mêrxasî kulo nehatiye kirin. Vê ez gelkî matmayê dimînim wexta ku hinik radibin li dijî şoreşa Rojava diştexilin. Yan zimanê xwe li ser şoreşa Rojava dirêj dikin. Birayê min, heger xîret û namûs di serê yek kurdî de hebe, heqe xwe bi wan keç û xorta wan şervana gelkî serbilind bikin. Ji ber ku di dîrokê de tiştê wilo çênebûna ecêb go çêbûn, go sê roja xortin bi min re ştexilîn go sê roja. Sê roja min li ser zikê xwe dirêj kirîbûn û em li ber nîşanê bûn, em ranebûne ser xwe. Go me av û şekir kir nav hev, go nan nebû, xwarin nebû, go em bixwin, av û şekir a kire nav hev û ava xwarin birayê min. Ka were sê roja bê xwarin û bê tiştik bimîne û sê roja dirêjkirî, go ema rabûn bahor bike go cilê me bi erdê ve zeliqî bûn. Te fêm kir? Bi erdê ve zeliqî bûn. Ê vêce ê ku canê xwe da cangorî ketin. Ez dibêjim canê wan pîroz bê li wê dinyayê, ez nabê rehma Allah lê bê bi rehm nabê vê rehmê jî divê min ji devê xwe derêxin birayê min ji ber ku ew jî gotinik pêxwasê sehra ye ji me re ne lazim e. Canê wan li wê dinyayê pîroz bê û cihê wan cem Yezdanê dilovan Cihê herî xweş bê û herî pîroz bê. Ka birader kî ku bixwaze bi me re biştexile bi me re bikeve têkiliyê birayê min hûn bixwazin. Û gelek mêvanê me yî dijî hatine çavê we tev de maç kirin Rojava tu bi xêr hatî Bas tu bi xêr hatî Hîsam Hewas tu bi xêr hatî ê ku min navên Aryana Serçavaya bo bi xêr hatî Bawdoyn her bijî ji te jî re. Hesam Hewas me got, Birayê min em karin ji xwe re biştalin, em karin ew bikin, mijara me vê kêlîkê ne Şingal e birayê min. Sisê meha ji te me ji bona Şingal jê bikin, ne hewce vê kêlîkê niha em serê hev de bêşînin. Sollen im ganzen Nordsyrien und. Birayê min Kurdekî bêdîn, zam te çi nivîsandiye, tu jî bi xêr hatî. I love you too Ariana danke thank you Samî Cano Hûn tev de bi xêr hatin birayê min. Birayê min ez ê nimûnek dibêjim. Kobanê de çi çêbû? Te dît Kobanê berî ku DAIŞ werê misilmantî gelkî quhd wê derê de hebû di nava Kurdê Kobanê de. Misilmantî kulo ta misilman bû. Misilmantiya xwe ve girêdayî bû. Vê coxta DAIŞ girt ser Kobanê û hat ew ew tişt hat bi ser Kobanê de. Miletê Kobanê gelka te dît karê şervana çi bû? Karê şervana ax û milet biparêzê. Hek nema karibê axê biparêzê, milet vekişînê û dev ji axê berdidê hingî mecbûrî ya. Te fêm kir. Eva êşê însanê şervan yan leşker eva karî wacibî wî. Ê li ber xwe bidê heta ku karibê ax û milet biparêzê. Ku karibê ku nema karibê axê biparêzê milet ji wê derê derêxê vekişînê û ew milet kê pişt xwe û ew li pêşiya milete ji vî alî ve di navbeyna di navbeyna dijmin û milete ya. Heta ku werê bi ser milet jî de ew xwedê kuştin yanî karin ser heywara herin nû karin bikin milet wilo kir. Melak hebû di Kobanê de melakî ku şev û roj yanî qaşo dîndar bû ew fedî ji Quranê pê ve naxwend goz dernakeve. Hevala ku heyra derkeve va DAIŞ hatin derkeve em nema karin vê dê biparêzin goya ma DAIŞ jî cêşê Mihemed e û cêşê Îslamê ye. Û min heyata xwe sax li ser Quranê kiriye û tîbînî ez mala me, sofî me, mala me nizanim tişt kîlo me. Got çû li mala xwe got du cara sê cara jî kişkişandin got dîsa vegeriha hat ket mala xwe. Hat ket xênî got ez venagerim got min nakujin dî nakin min. Wexta got DAIŞ ketin ser dilê wî got DAIŞ gotinê got te raştiya kitaba me dixwînê kafir. Te raştiya kitaba ma pîroz te daniye ser destê xwe û tu xwînê got bi serê wî melayî girtin û got serê wî jê kirin û danîn ser pişta wî birayê. Vahşî heta got mela jî bû jiyana xwe tev da. Di gotin û ewa Quranê de derbas kiribû, girtin ser dilê wî. Gotinê tu kafirî tu ne misilmanî te çilo raştiye kitaba ma pîroz. Te fêm kir. Serî wî li wê derê jê kirin, Quran jî jê standin. Lê tiştê ku bala min lê kişand birayê delal, wexta ku Kobanê bi xwîna wan keç û xortan rizgar bû, te dîn zam 2000, 3000 keç û xortê me di Kobanê de hatin kuştin, di bin ala pîroz de, ala YPG û YPJ'ê de, birayê delal. Wexta ku azad kirin, hin kişvan Kobaniya vegerehan, di nava Kobanê de nimêj kirin, gomhatina gomhatina Kobanê tahir bikin. Te fêm kir? Ser çavê min ronî. Gomhatina Kobanê tahir bikin. Yanî di bin ala La îlahe îllallah de û di bin tekbîr û Allahu Ekber de Kobanê bi hezara keç û xort hatin kuştin û hatin gurandin û hatin qetilkirin. Lê dîsa hinek ji wan Kobaniya yê ku vegerahayîn hatin dîsa nimêj kirin li ser axa Kobanê bi în û axa Kobanê bi nimêşa xwe gemar ê dîsa tahir bikin. Kobanê bi xwîna keç û xortê me tahir bû. Paqij bû, ne tahir bû. Paqij bû. Birayê delal. Zelal bû. Pîroz bû. Ew qas di bin la îlahe illallah de hatine kuştin tu jî hatî ji min re dua la îlahe illallah ji min re bêje û nimêja wî ji me re bêje. Ta tu tahir bike. Birayê me û tişkî di jî piştî wê demê jî gelek kobaniya jî xwe nas kir û gelek kobaniya jî dev ji dînê Ehmed û Mihemed û Casim jî berdan birayê delal. Dev jê berdan ê go bû kurdê kurd yan jî ê go di mala xwe de go ji îro pê de ez vegera me ser eslê bav û kalê xwe. Ez bûme Ezdayî yan Êzîdî, birayê delal. Ê go çû ji bav û kalê xwe de tedî Mesîhî jî hebûn li Kobanê. Ji bav û kalê xwe de Siryanî bûn. Di wê derê de vê dema tarî newêrîbûn bêjin. Ew jî rabûn li wê derê ji xwe re dîsa kenîsa xwe ava kirin û vegerahan ser eslê xwe bûn Siryanî birayê min. Got em vî dînî nemaxwazin. Birayê min, Islam ist eine fremde Organ klebt mit unsere Körper. Te fêm kir. Misilmantî wek gotin hara bi perçekî goştê goştê ne ê berêz heşa yê berêz tu goştê çi goştê çi birayê min tişkî hema heywankî yanî tu rabê ew kêzikê ser gû ninin heşa ew kêzikê li ser gû tu rajê wê kêzika ma go kêzikê li ser gû digerin yan ser rêxê tu rabê tu bi laşê xwe vekî û tu bê ha ev jî Xwedê daye min, bi min vekiriya û tu rabê şanaziya xwe jî pê bikî birayê min. Tu rabê mêraniya tu serbilindaya xwe bi kêzika gû bikî û tu şanî xelkê bidê tu bê başî ev parçe goşt Xwedê daye min ne Xwedê daye te. Allah hatiye bi zorê ser dilê te û li te vekiriye birayê min. Vêca ew kêzika gû heşa divê tu jêkê û tu bavêjê birayê min. Kêzika gû ber vegerê ser gû dîsa. Heta ku ew kêzike bi me ve ya birayê min, bawer bike eyşê me yê zor bê. Tonî civanî çawa nî? Kî xwazê derbas bê, kî xwazê biştexlê, kî xwazê di gotina deqakê di deqa ji bona ji kêfa Kobanê re Xwedê mala we ava kirdo. Ji kêfa mêrxasî û qehremaniya keç û xortê me li Kobanê. Telefonkê bidin da min ji xwe re biştexlin. Hêdî bisekine hêdî. Yekî me heye yekî veşartî heye tas telefonê bidimê. Ya bom newêrin Şêx Ehmed re bêjin. Me yê Şêx Ehmed re bigot em tirsin li wê derê em tirsin li wê derê dewlet wî bigire li Tirkiye mêriko nexwe Şêx Ehmedê bikete navê. De rajê bravo rajê rajê. Birayê Sedîq. Êvara te bi xêr. Birayê Sedîq. Êvara te bi xêr kezem. Gelekî bi xêr ser çava. Ez di layfê de me nizam nizam ne tu li ber layfê yî ne na. Wela hîn ez bi wan hevala re me. Ê birayê min bixwazin çend deqa tu me re biştexilê ji bona Kobanê. Dengê te bilind e û alem hesa te dikê. Ê? Ê demam li hêviya te me bilezîne birayê me. Baş e birayê min. Ev jî biraderkê me yê Rojava ya. Ew jî niha werê. Bilbilê civatê birakê Mihemed Sedîq, navî Mihemed Sedîq bû, Mihemed rakiyê kiriye Sedîq, ez ê Sedîq jî rakim. Hêdî hêdî bi gelek Mihemed rakirin birayê min. Heta ku vêca Xwedê rihê min bistînê yan belkî misilman misilman rojkê bên derbikin li min êxin min bikujin lê kuştina min jî vala ye birayê min. Zanê çima vala ye? Min hemû tiştê xwe bir serî. Ji ber wilo. Heqa roja pêşî ez bikuşima. Wexta ez derketîm. Ji ber ku ti kesî newerîbû bê serê sola wan xwe hera. Bilaxîr reh sîr muslim. Ne ne bi Xwedê biraw ku ez misilman bibim. Bawer bike dinyayê xera bibe. Bawer bike ji Xwedê ku ez ku ez misilman bibim dinyayê xera bibe birayê min. Yaw niha di çavê we de niha ku ez derketim ji derve û min got Allahu Ekber û min reha xwe berda niha nerîna we yê çi bê? Û nabê ecêba çawa qehreman ev qehremanê ku bi şev û ro halo dikir niha hatiya em ê vê ji xwe re deyn ser. Ema tu berê re ya min nas dikî. Ev ne mesela yanî ana tu zanî ev ez aciz dibim heta ana çawa ev çîrokê vala dikevin serê miletê me de ya qasine keni yanî a keni meselen nexwendîne heşî hazira kerin yanî mero pişkî gelkî wana lomîne kuro hene law tu nero xwendî xwendine Kanîwar ser çavê min rehet. û esas xwe zane dibînin ev çawa ev çîrokê Ez bawer kim Kanîwar ji Kobanê ya. Birayê Kanîwar bawer kim tu ji Kobanê Rehîm hak tu ji Kobanê bê telefonê bid min birayekê min. Telefona li ser vîdeoyê ra. Telefonê bide min îro li ser ewa me li ser sê salî salvegera mêrxasî û qehremaniya Kobanê ya birayê min. Keve serê wa ku Muhammed ser qatir derketî cem Xwedê û nefsa şevê vegeriyayî û quzê ca xwe xwarî çawa yanî mesele gelek tişt yanî ana ti ti Qur'ana Qur'anê gişî 500 ayet di Qur'anê dê tehrîr li ser kuştinê ya bavê Xorşîd bes ti yanî ana Qur'an dikare bi cumlakê yanî ti bi cumlakê zibda wê bide alemê giştikî misilmantî giş çi ji te re dibêjî yanî wek mesela Çi însan ne misilman ba û însan kafir û divê bê kuştin. Yanî el axir kafir hew. Zêdetirî wilo di îslamê tune ye. Îslam giş rerb e yaw. Ev dengê ku hatî ji min re birayê min got min bela kirî hingî kalkî yî mala bû û bavê wî mala ya. Kalkî yî mala bû bavê yî mala ya. Ev ev vêca ev kurê wan e got dibêjê. Tirsîne edabê qebrê û cehneme û nizamê Xwedê çi pişte we ke'no Xwedê li bendî te yî bes bo pêl histê te ke ev çi Xwedê yî mana tu ya ew çi dînê yê go meselen her di jin bi mêrkî her ji heqê zilamî çar jina têxi bin seqfkî de û çar jinê wî hebin yanî tiştî gilkî balê ya û tiştî gilkî zibalê yî nema dike Yanî ana wellahilazîm ez ke şexis ez dinarim însanik heta ku ez jê hez dikim û ez dinarim ez wî piçkî zane dibînim ez dinarim meselen ku rahî sicadeyê li mêjke ez nas dikim kerlayê ke reheşî hazir e ez nas dikim tişkî ji heyata xwe fêm nake ya teban ne ser mesela yanî heta mesela Îsa jî ne layê Xwedê yî û Îsa jî ser avê nedimeşiya û Îsa mirî ranedikirine ev jî derew e û Mûsa jî darê xwe nedixist ciya xwe û behr nedikir di tu ev ji te aliyê vala ne bavê Xurşîd. Emma îca çawa yî? Meselen wexta ku tu vegeri ser vana, meselen Mûsa însankî normal bûye. Telefon hat ji min re. Belê, êvar baş. Alo. Belê. Tu baş î keko? Wey tu sax bê. Kî ye min re birakê me? Bira ji Zaxo me. Wey ser çavê min navê te bi xêr? Omid. Omîd? Belê. Ser çavên birakê Omîd îro sê sala sisêya yan jî salvegera azadiya Kobanê ye birayê min yan serxwebûna Kobanê ye dîsa. Got me ji destê cêşê Mihemed yan cêşê Erdogan, cêşê Xelîfê Îslamê dîsa vegerand. Bi xwîna keç û xortê me got şerê Kobanê dikirin yan şerê welatê me dikin bi bi ayetê bi ayetê biborin bi ayetê fetih got şerê welatê me dikirin û dihatin digotin em in şerê kafir û gawira bikin. Tu çi bêjê birayê min kerem bike. Weke dibêjin tu dizanî em xelkê Zaxo şerefmend in. Her bijî. Û em welatparêz in jî. Rast e. Û dijminê me teva jî yek e. Em nabêjin ve dijminê me ew hene û ew hene. Dijminê me teva yek e. Belê, xebera te. Belê. Û mirov xîlafê û direwê jî nebêjtin, haşa hizîrê, pêşmergê jî alîkarî PKK re kir, mirov pê jî bêjtin. Belê. Mirov wekî dibêjin ka çi hatê kirin û çi nehatê kirin bila mirov pê jî bêjtin. Pêşmerge bi YPK bi PKK bi çê bitin, werhasil em kurd in, em yek in. Belê. Çi ew ê ew ê bi navê ew ê bi navê dîn hatin ew ê ew ê em hesab nedikin misil ew ê em hesab nedikin misilman. Erê. Wextê em kuştin jî ne digot ev e bisilman e, an ev e filan kes e, an ev nizave çi ye. Belê. Û şimîkayê me yê me bi heyva Allahu Ekber la îlahe îllallah daxilî Kobanê dibîn. Belê. Ha ev e peyma serçoriyê ye ji miletê Kurd re. Birayê me piştî got te Birayê Birayê Umîd piştî got te dît got bi Sûret El Fetih û bin ala la îlahe îllallah de şerê miletê Kurd dikin û miletê Kurd dikin kafir çi şiûrê te çêdibû hingî bi te re? Birayê min ew dijmin te hesab xwe tu tu çî tu çî wekî tu çi ezmana safî wî a te hesab nakir Kurd. Te hesab nakir bisilman got. Belê. Ev te hesab nakir bisilman xwe tu dinyaya xirab bikî tu ava bikî Dibêjte me bisilmanî tu çavê me de neyarî. Madem tu neyarî xwe bisilman hesêb neke. Belê, belê. Û berî hingî, berî hingî te xwe misilman hesab dikir? Xwedê a. Erê. Yanî piştî vê yekê. Piştî Xwedê keke qehreman ez xwe jî misilman bîm berî hingî bes min dît ev qas ferman û ev qa talan ser miletê min re hat min got bes e. Dilê min sot yanî min got bes e yanî ev qa ew di ser me de dikin û hez nabû misilmanetiyê min got pa madem ew wel me dikin pa ciyana em kafir in zefana. Min got bila bes bit hemî tişt. Her bijî her bijî birayê min. Birayê min ez ê pirsikê bikim min li Zaxo hingî di dema Kobanê de me xwe pêşandan nedîtin. Dinya û alem rabû ser xwe çima birayê min? Xwedê keke qehreman tu zanî mesele tu çawa ye. Erê erê min fêm kir. Tu zanî mesele tu çawa ye û bû şî xwe pêşnazna an Xwedê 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 xelkê Zaxo, Duhokê û Silêmanî û Hewlêrê dilê me sot em rojekê rabin em bêjin bicî berxwedana Kobanê û em piştevanî kin bes tu zanî me desthilat nebî em rabin. Rast e. Zor ser serê me bî zor ser serê me bî me neşiya em rabin tu wê çendê baş zanî. Çavê te maç dikim birakê Omîd dixwaze tişkî dibêjê ji bona. Ez. Mêrxasî û qehremaniya Kobanê te dît min stiranek jî çêkir li ser Kobanê ez ê talî bêjim dawiya wê de ez dibêjim Kurda tev de desta hev xebat kirin roj û şev rovî ji ber şêra dikin rev pîroz bê li Kurdistanê ez qurbanê Kobanê. Keke Qehreman min jî min jî parçeke strana biçûkî heye ser Kobanê ez dibêjim min ne ji ber e gelek ama parçeke. Bêje birayê min kerem ka. Kobanê Kobanê tu kela berxwedanê Kobanê Kobanê tu kela berxwedanê YPG biraye li Koban em heye Kobanê Kobanê tu kela berxwedanê Her bijî. Her bijî her bijî çavê te û çavê Hemî Zaxoye welatparêz. Ey kurdperwer, Zaxo cihê mêrxasî ye, cihê qehremanî ye, cihê camêrî ye, cihê hunerê ye. Çavê we maç dikim birayê me. Xwedê keke qehreman keke qehreman ez başûr hemiyê tu menteqe ku Zaxo di Kurdistanê hemiyê de rabû Rast e. şerefmend. Wa birayê Omîd, bawer bike ji Xwedê, bawer bike ji Xwedê tu li başûr sax bigerê, kêfa min gelkî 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 nego tu Zaxoyî û ji tu min dayim jî bêjim kêfa min gelkî Zaxoyî ya re tê. Ez gelkî ejwan dikim. Ev xwedê zaxo ebed nabîn em em ev dînin em ev dîne bêşt em kurd in û ne dize tev wallah. Her bijî çavê we maç kim rihê min silav û rêzê min ji bona te û ji bona zaxoka rengîn ser çavê min ser serê min ezîzê min. Em hemî yek in û bê ferq û cudahî û her bijî berxwedana Kobanê û hemî Kurdistanê. Her bijî her bijî birayê min çavê te maç dikim û xirbê birayê min ser çavê min ser serê min birakê Omîd ji zaxo. Kanê birader kê bû? Ev biraderê me jî xwazê bi me re biştexrê. Dem telefonkê bidin vî jî. Birayê Sedîq êvara te bixêr êvara te bixêr birayê Sedîq. Ser sera ser çawa. Tu çawa nî rihê min? Baş im sax. Hûn çawa ne baş in? Gelek sipas birayê min dora 80 not insan li me hesê li ser kenala Qehreman Êzîdî diya YouTube de îro salvegera Azadî û serxwebûna Kobanê û mêrxasî û qehremaniya Kobanê wexta ku Cêşê Mihemed di bin ala La îlahe îllallah de û bi tekbîra û Allahu Ekber re şerê. Welatê me dikê û heta niha jî şerê miletê me dikê û şerkê herî mezin bi ser Kobanê de hat. Got sedsalê 21ê de bû dîrok di dinyayê de nema tê jibîrkirin bi hezarê sala. Got şervanê me cêşê Mihemed di hedê wan de sekinandin û ji Kobanê derê xistin. Tu çi xwazê bêjê? Çi bîrhatîn tiştê got tê bîra te bîranîn tên bîra te û û çi mesele û çîrokê bi rast got te hez kirin birayê me. Kerem bike. Belê, ez spas dikim hevalê qehreman, silav û rêz ji te û heçiyekên me guhdarî dikin. Serçavê. Hevalê jan di serî de ez bejna xwe li ber wan şehîdê Kurd û Kurdistanê bi taybetî ê ê Kobaniya hêja, Kobaniya berxwedanê ditewînim. Serçavê. Bi eger em ji bo Kobaniyê bi rastî bi çend havoka, bi axaftinekê, bi layfekê em heqê wê nikarin bidin bes em ê li gor li gor gem karibin em tiştê gulo ê esasî wek dibêje em ê li ser wan bisekirin. Wek te bi nav kir ew cêşa Muhemedî ê gidbo Allahu Ekber di bin navê Allahu Ekber de hatibûn mixabin, mixabin û sed carî mixabin. Miletê Kobaniyê belkî çar pênc malê Ermenî tê de hebûn, ew jî xwedî ol in, xiristiyan in, nebîkî wan jî heye. Belê. Ew dê jî giş misilman û ji mezhebê sunnî, ji mezhebê wan tundrewa bi xwe. Belê. Ew tundrewêkê tedî bi navê Xweda û Xwedê emir dayî wan here beşeriyetê û insana bikujin. Belê. 2014 meha niha di meha niha de 15 meha niha eger ne şaş bim xeber giha bela bû ku Kobaniyê dorpêç kirine ji xwe ji aliyê bakur de derî girtî bûn ji aliyê rojhilat de Kobaniyê de DAIŞ di Girê Spî de û ji aliyê Rojava de jî yanî ji yek derbê dorpêçkirî bû te nikarîbû derzîkê jî derbas kir û hicûmî ser Kobaniyê kirin bi biryara mezinê xwe wek bi nav dikin dibê Emîn el Muminîn yanî Erdoganê faşist. Erê. Û Ixwan el Muslimîn û ji bîra nekin jî hevalê me di nav de mil wan Be'siya ew ê qiyadî bûn wek Zu'bî bi xwe mil Cezîrê bi xwe dê guhdarî dikin. Jê pirsînê ev çi heyî çi tune go Kobaniyê bajarekî Erebayî wê vegere ji xwediyê xwe re. Belê. Ev ê girtedî bi navê Şoreşa Sûrî û em ê azadiyê bînin û em ê diktatoriyetê rajnê. Leysa berxwedanê dest pê kir, bi keda xwe, bi wan îmkanatê zeîfî, gelekî zeîf, dorpêçkirî, qîz û xortê gelê Kurdî Kurdistanê, şervanê azadiyê em bi nav bikin YPC û YPG. Belê. Ewana û welatparêzê gid hundirê Kobaniyê diman têrî ji xwe milet giş derket. Belê. Çar meha û 11 roja berxwedan kirin. Di vê roja pîroz de ev roja 26 meha yekê rojek pîroz bi rastî çi insanê welatparêz, insanîxwaz, xwedî demîr be ev roje rojek muqeddes e. Ne tenê ji me gelê Kurdistanê di me terora alemî bi rêveberiya Erdogan ew terora gijdîniyê gişî kom bûbûn û di metaratê Erdogan re û êk di erdê re derbas bûn giştik hatûn berê xwe dabûn Kobaniyê nizanim Kobaniyê çi tê de bû eceba. Heger ji bo İslama wan bi İslama wan wayî te diye û İsraîlî dibe kafir in û dibe erdê Ereba birî heram gulek jî bi ser nebarand. Berê xwe nedan kesî. Tenê me Kurda dibînin kafir. Berê xwe dan Kobaniyê cihê zeîf. Ew herêma zeîf bûbû, dorpêçkirî bû. Got em ê vê herêmê jî qut bikin. Em ê di ortê re Kurda, Efrîn û herêma Şehba û Rojhilatê ê tedî Firatê em ê wan ji hevdu qut bikin. Xwestin, xwestin, xwestin Rojava di nêvî re bibirin birayê me. Û a di nêvî re bibirin. Belê. Ew miletê di wir de jî bê fetisandin û evanê Cezîrê jî bê çare bibin. Planek gelekî mezin, rejîma Be'es bi xwe kêfxweşiya xwe dida xuyakirin, mesûlekî wan piyadiyek li vêda Ewropayê, wela min nav hêj bîra kir, ji ber gelek nav çêdibin, em jî mezin bûn nema nav di serê me disekinin. Li Cezîrê eyn jê pirsî got çi nirîna te di vî şerî de? Got çi nirîna min e? Eyn bi vê tarîfa erebî, El-kilab wed-dibaa û. Kilab wed-dibaa û المهم المهم ور ser meselê. El-xenazîr yeteqatelûn yanî got bere hevdû bikujin û em ji wan xelas bin. Belê. Hevdû bikujin û em ji wan xelas bin û navekî wilo li me kirin. Û ji xwe bi rêveberiya Erdogan û bi îmkanat û lojistî û her tişt eşkere vê taliyê bû û berdevkê wan jî du cara hat Entabê qala Digoha Kobaniyê îşev wê bikeve heke neket jî sibê dikeve. Wilo kêfxweşiya xwe jî ser ragihandinê dida xuyakirin. Quncikek mabû birayê me quncikek mabû yanî serê 90% ji wan hatibû ji şervanê me hatibû standin. 10% belkî nema jî bûn di destê wan de lê belê piştî ku sîlah ji şervanê me re hatin, fîşek hatin bi rastî jî şervanê me mêrxasîk û qehremanî gelkî mezin li wê dê de kirin. Û berî niha jî min got bi rastî destanek, dîrokek nivîsandin got di dinyayê de newê jibîrkirin. Kerem kir re. Hevalê Qehreman ne mişter got bi rastî ez nikarim yanî miro tiştê biçûk ê wilo tê bîra miro wek sergotin yanî miro tê bîra miro. Destanek gelekî mezin, baweriyek gelekî mezin, çilo di dorpêçkirî Ezedîn Temo li xwe lê godarî kirî, vîdyo ku heyî êk bawer nake bera ji xwe li sefha wî bigere, textorê li başûrê Kurdistanê bi pêşmerge re hat, 150 pêşmergeyek derbas bû, ew wî li şirove kirî, yek gulle bi şervana re nema. Wan şervanê azadiyê re yek gulle nema. Sewer miro dorpêçkirî û ew wehşê Cêşa Muhemedî û Allahu Ekber û tên seriya jê dikin û ji wehşa wehştir in, bi dorpêçkirîn û gulê te jî nemînin. Çilo simûd kirin va insana, çawa berxwedan kirin bi wê îmanê. Bi rastî ustûre ne. Yanî bi meha, bi sala miro wan şirove bike keda wan miro nikare bîne ser ziman. Miro nikare bîne ser ziman. Di talî de. Amerîka biryara xwe da ku em ê li hember terora alemî derkevin, rabû bi teyara çek zexîre wek dibe gule û tiştê hinekî lazim ji war gihand ber destê wan, nefesa wan hat ber wan, beş dest neketin hevalê qereman. Yanî em roj bi roj, saet bi saet, deqe bi deqe em li ber televîzyona me dişopand. Me nebihîst ku wayê Kobaniyê wê teslîm bibe, me nebihîst wayê wê nizanim Wê tiştekî kêm bêjin wê zeîfbûnekê bide xuyakirin. Te li wan godarî dikir ke ino roja ewil e û her tişt li cem wan heye û xwarina wan heye û îmkanat xurt in û bi hêzek xurt û bi lîlandin wan şervanê azadiyê û wan qîzê hêjayî ki taca serê her kurdekî ki bê ez xwediyê rûmetê me, ez xwediyê ez aşiqê Kurdistanê me. Gidîlîlandin û bi ser çeperê wehşa diçûn, bi ser cêşa Muhemedî diçûn û bê teredud canê xwe fîda dikirin û di taliya wê de jî 26 meha yekê saet sisiya de Kobaniyê bi yekderbî azad kirin û DAIŞ ji wir dest pê kir, şikenandina DAIŞ ji hundirê Kobaniya berxwedêr di wê de kir dest pê kir. Ne gelo Koba DAIŞ li. Li Dêra Zorê ya Reqa wan na, manewiyatê wan û hêza wan û şikestina wan li hundirê Kobaniyê dest pê kir. Wexta dest pê kir, şervanê azadiyê ew şopandin dan ser pişta wan, berê xwe dan Girê Spî, ji Girê Spî berê xwe dan îca Minbic, ji Minbic berê xwe dan Reqa û ji Reqa berê xwe dan Dêra Zorê. Koka wan anî xwar. Dinya bi xwe mabû matmayî. Terora alemî yanî Heta bi Amerîka bi xwe ji wan tirsiya. Di govana wê dinyê xezo bikin. Bi rastî wehş bûn. Mirin, kuştin, talankirin li cem wan ne derd e. Baş e min li vê derê, min li vê derê mamosta min li vê derê fêm nekir. Bi rastî jî wilo tirsa xwe kiribûn dilê xelkê. Yanî gobar kirina bigotina Allahu Ekber dinya û alema ji ber wan baz da. Lê belê wexta ku keçikê me şervan dilîlandin yan xortê me digotin berxwedan jiyana. Çilo wan tirsa xwe kiribû dilê xelkê, tirsa şervanê me jî ketibû dilê wan. A mamosta ev birê Qaraman ev gotin ji ser zimanê wan hatî gotin qenatê Cezîre û Erebiyê şirove kirine bela kirin. Gotinê Xwedê giravî em naxwazin li ser destê jina bên kuştin. Rast e Ev çi gotinê ji ber ku ev çi naçin ji ber ku naçin beradayî. cinetê birayê me. Çawa? Ji ber ku naçin gotiye di te dît di Quranê de nivîsa ne di Quranê de di ehadîsê wan de gotiye hek tu ser destê jinkê hatî kuştin cihê te nabê cinet. Êmê wek wek qenaet ez ji serê xwe belkî şaş bim ez rast bim jî bibûrîne ez ê gotina xwe bêjim. Çima wesfê Ayşa didin dibê Ayşa bi mucahidîn re derketî şer. Çima wesfê wê didin? Çima tu wê bênî ce yek li dijî wan, jinek li dijî wan, wela Xwedê giravî em naxwazin ser destê wan, em ê herin cehenemê û nizanim em ê kê bibin. Na. Qîzê me ew qîzê melayket heke melayket hebin ev in, heger însaniyet hebe ev in, hege şeref hebin ev qîz bûn, heger rûmet hebin ev bûn. Bi ruhekî fîdaî hevala şehîda nemir Arîn Mîrkan wexta xwe di nav wan de teqand 24 saeta ew li ser çiyayê mişte li ser Miştenûr ew ew li paş sekinandin nema wêrî bûn xwe pişt dibinde 24 saeta hêza wan sekinî di wê teqîna di wê fîdaiya canfîdaiya ge Arîn Mîrkan di nav wan de kir. Ev rast e. Wan canfîda bi ser wan diçûn bi lîlandin û bi kêf û bi şahî û ew geber dikirin û dişandin wê cehenema Muhemedê wan. Ew cehenema Muhemedê wan digot herin wê dekê. Ev rast bû. Rast e. Em di em di kur kafir in. Kafir ew ê hevalê hêja. Kerem ke birayê. Kafir ê heyî ê gi Xwedê nas nake. Ê gi însanetiyê qebûl nake. Ê gi malê xelkê dixwe. Ê gi xelkê dikuje. Ê gi qîz û jinê xelkê dibe sûka digerîne çî bikin ew kafir in. Heke kufir hebe di dinyê de di ola de di di beşeriyetê de hebe wê ev be. Belê. Miletê Kurd te'de di dîroka xwe de heta niha hezarê sala kes dagir nekirine. Mana wê di Malê çavê kesî te de neparî, di çavê te de te'da wan ji kesî tine. Mamosta Belê. yanî tiştê ku tu bêjê kafir ev bin mana wê pêxemberê ometê kafirê herî pêşî ye. Wela ji xwe çilo şirove dikin wê eyn ev be yanî xeteke wan danî kufr çawa yî zulm çilo yî hevalê min nizanim ka tu min bi ji min şirove bike. Ez tu li mala xwe rûniştî û ez Min hicûmî ser mala te kirî, heşî te, namûsa te re bibim, ez malê te bibim û te jî bikujim wê wê wela ez cîhad fî sebîlîllah ew xwedayê ge ge bi haceta kuştina filan û filan û talankirina wî û namûsa wî û tiştayî be ew çi xwedayê we ye? Ew çi Reb e we ye? Qey ecebe ne xweda xwedayê beşeriyetê gişî yî. Ma ne xwedayê vê însaniyetê gişî yî. Ma ne ge xwedê hebe li gor felsefa wan li gor Qur'ana wan heger bi ra Xweda kebe wê ji beşeriyetê gişî re be, wê ne ji tayfakê re, ji perçakê re be, wê ji beşeriyetê re be. Ew însan in tundrew in, xwînmij in, ji dîroka wan de ev bû, 1400 salî ji wilo xirabtir kirine. Yezîd bin Muawiya dibêjin li gor wan nivîsandî, ne ez dibêjim, min ji devê wan girtî, dibê wan ez gotiye wexta derbasî qesra Emîrê Momînî ye, wî Emîrê Momînî ye, wexta derbasî qesrê bibin, divê pê seriya be. Divê serî di bin nigê min de be. Belê. Ev çi însaniyet e? Ev e çi? Yani Ma ji vê Yezîdê wextê tê me serê Yezîd eceba. Yezîd bin Ev Muawiya Yezîd bin Xelîfa Îslamê bû. Xelîfa Îslamê bû. Daeş hevalê Delal. Belê. Daeş pênc ferzê li mêj dikir. Pênc ferz li mêj dikir. Belê. Amintiya xwe bi rojiya wan tanî. Belê. Û digot hec muqedes e. Û Quran ji xwe ew ew her tişt ji me re. Û nebiyê me jî Muhammed û em cêşa Muhammedî ne. Teyîb ez ê bêm wela na eveyan dûrî Îslamê û eveyan nizanim çawa. Yanî kêfa min xwest ez ê vêya bêjim, kêfa min nexwest ez bêjim. Dikare her jêkî Daîş bê tine Misliman e? Na. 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 Alem digirtin li ser haciza evan ê gi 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 bwar çêbûne, min bihîstî, min telîfonî wan kirî. Muhakema wan digot ka sê car ka eşeda xwe bîn, ka dizane eşedê bîn. Rojî, rojî, ango rojiya sibehê çilo new ya nîro, çilo new ya êvarê çend rek'e ne? Ev pirs ji wan kirine. Heke yek yekî gi bersiva xwe xweşik bida, wî teftîş dikirin digot here. Kêfa xwe tanî. Digot xelas ez xeta me de yî. Yekî wek me em bêjin milhidlo wek wan ew dibêje. Ê bi rastî nizanan ez bigirtama ê di cî de ez bikuştama. Ê di cî de ez bikuştama. Ê serê te jê kirine. Erê ez nizanim. Ez nizanim ez ji fatîheyê hinkî dixwînim nîvcoyî yanî temam nizanim temam bêjim. Ji xwe mêj kuliyên ez zanim 5 rek'anê bes çi wextê wan ê wê tê çi bêjê tê çawa xwe daqûl bike tê çawa xûna xwe be ev ez van gişan jî van tiştan nizanim. Yanî edama min mubaşereten wekîlê Xwedê ne. Ew Xwedayê gi ji bo van tişta bi hacetî kuştina min e. Hacetî kuştina min e. Ez wî Xwedî jê hez nakim. Ez wî Xwedayî hez nakim. Ez wî qebûl jî nakim. Allah ne Xweda ye, ew Allah e birayê min ne Xweda ye. Yanî Allahê wan lo tezî ketî ser zimanê me Allahê Allah. Îca em vegerin li ser mesela em gotinê xwe meşgûl nekin bibûrîn bi roja dîrokî 26 ê mehê rojek pîroz be ez di dewsa îdara zatî de be mas xwediyê biryarê be ma min ê rojek eyd rojek mêrxasiyê roja azadiya Kobaniyê. Dîrokê xista û her sal di wê roja wê di bikira tatîl û min ê şahiyek jî çêkira. Berî niha, berî niha, birayê Sedîq, berî niha min got, min got ji bedila got sih rojî ji pêxwaskî Sahrayê re bigirin, heqa ev roja got 26 ê meha yekê serxwebûna Kobanê birayê min, heqa rojî ji wê rojê re bigirin. Ne xelat e, ne şaş e, ne şaş e qurban. Te beşeriyetek herêmek bi 400,000 însan te wan ji qetil'amek mezin xelas kir. Gi DAIŞ Xwedê nekira wek Şingalê bê berevanî ba. Rastî ev bû yanî. Wê hîn ji Şingal xerabtir. Ji ber tecrûba wan hebû wê hîn tûjtir bi ser vê meseleyê biçana. Kesekî ji me yanî ew jin, zarok, kir, ew sebaya, ew kuştin ji xwe zilam nedima. Zilamek nedima. Û ew ê mayî jin û zarok û ma jî wê xwe pehr bikirana, wê dinya ev miletê Kobaniyê li dinyê gişî belav kirana. Sara dikarê telefonê niha bide telefonê hevala Sara dikarê telefonê bide ya bo. Belê birayê min hevala Sara ez nikarim kamera li vê derê ne ya bo. Ji ber ku min di YouTube de ne tu bixwazê dikarê telefonê bidê me. Belê. Tu bixwazê dikarê telefonê bidê me, tu reqema telefonê min li ser nivîsandiya. Belê mamosta, bibûre. Der qurban yanî em bi xwe nekenin. Em em ez xuliqî mesela razê bim bire yekî bê wela yekî ji xwe re şirove dike û li gotinê bê mane û ser me bêje û nizan çawa bike û ji xwe çawa dike em Mazal xwe da keyî û em izdayî ne, berî 8000, 12,000 sal me amintiya xwe bi Xwedê anî, me amintiya xwe bi tebîetê anî, me ji tebîetê hez kir, me kes nekuşt, me kes talan nekir, bi ev olê xwe çêkirin û bi ser me dihatin. Ê ya û de baş e mezan heye ku oleke hûn ê dixwazin insana rehet bikin, tiştê baş bidin pêş, tiştê baş bidin pêş. Wek bira em qebûl bikirana dagirkerê Tirk ana wek ew misilman e Kurd jî misilman e. Ya bo em du bira ne. A ji te heqê te û ji te heqê min hûnê gota xwe de baş ji bo xatirê vê olê va ev heqê me jî dan me. Em vegerin cem nîzamê Sûrî şerî bi şerîa dike ew jî erê dewletek elmanî bi di bin şerîeta îslamê de ye hetiştê wan. Iraq eyn e. Ji xwe a Îran dibe ez wekîlê Xwedê min dibe ez zilamê di dua ew li ezmanayê û li erdê ne ez çi bêjim xîlaf divê lê divê tune be. Ê ka çi dane me û em jî misilman in. Sedî not ew hev em ê vê heştê ji Kurdan misilman in. Çima hûn me cunîsaytê bi ser wan tînin. Mehreqa ji wan çêdikin. Wan talan dikin, wan dikujin. Tenê bê ez însan im, heqekî me heye, mafekî me heye. Ê baş e, wexta gi tu di heq û hiqûqa de û di di maf de tu min neke bira û tu min nekij vê olê, gu ew ol serê te bixwe û ez wê olê wa najbê û ez qebûl nakim. Heger pehweriya te bi wê ola te heba û heger fe'len rast ba û axiret heba û însaniyet mazal li ruhaniyet ji bo wê dinyeyî ne ji bo vê dinyeyî. Ê tu li vê dinyê hesab mir dibînî û bi navê Reb tu dibê Reb jî emir kirî. Ka ca ew dinya wê çilo çêbe? Li wê axiretê wê çilo be? Ev giştik çîrok in hevalê min. Baweriya yekî ji wan pê nehatî. Mixabiniya mezin miletê me em ne bi qenaeta xwe bûne misilman. Bi şûrê wan û bi nigê hespê wan pê stê me kirin û em kirine misilman. Em berî gişî kurdperwer bin. Kurdperwer bin, kurdperwer bin. Kengî me xwe azad kir. Herêmek me, welatê me ket di destê me, me desthilatdariya xwe kir û em ji bin zilmê xelas bûn, em karibin me dibistanê xwe, olê xwe hilbijêrin, îlahim Rebbî Kurd kevira kevira îbadet bikin. Ez jî yek ji wan im. Ti mane li ba min tune. Ti mane li ba min tune. Bes bi vî rengê han me ji dîroka wan di 1400 sal îro Efrîn, Dob û Şingal, îro Efrîn, Girê Spî, Serêkaniyê, Cêşa Muhemedî, Allahu Ekber, Qaîde di hundirê Serêkaniyê de kirvîtka dide, Erdogan wan destek dike, Erdogan întîqamê ji rêveberê me yî ê HDP'ê girtin Kurdê me yî ê ge bi aşîtî di bin qanûna Tirkî de Demirtaş, Serok Demirtaş avêtin zindanê heta bi Ewropa Amerîka wî bedijî bernadin întîqama roja Kobaniyê. Birayê Sedîq Birayê Sedîq pirsa talî rihê min. Pirsa talî telefonê dijiyene kezeba min o. Tu çi ji wan Kurda re bêjê tu çi ji wan Kurda re bêjê ew Kurdê ku dibêjin em welatparêz in û em misilman in. Ew bêbextiya li xwe dike, ez gotinek taltir nabêjim, bêbextîkê li xwe dike, yekî oldar be ol rê nadê. Çi ol be? Belê. Ne a misilmana tenê. Tedî a misilmantiyê tundrew e weya. Erê. Û ew ê xwe kirî tundrew ne min û te û ne xeyrî me. Ew dirin serê xelkê jê dike, bomba diteqîne, hatin Ewropa, dinya li bûn bi hev dû xistine, Kobaniyê li ber çavayê Girê Spî, evane Şingala birîndar, yanî evane giştik di wextê me de çêbûne. Ew kesê bê ez oldar im û ez welatparêz im, dar bi ortê girtî dibe, min ji vê qudr min ne bes xwe dixapîne. Wexta ke bibe mesela cediyetê divê yekê hilbijêre. Ol, netewa ereb qebûl dike ola wan e, wan çêkirî. Netewa tirk tê qebûlkirin. A firs tê qebûlkirin. Digê ser netewa me, ulemaê wan î tundrew deh 15 heb li hev kom dibin, beyanekê didixin, fitûkê didixin, kurd kafir in. Çima dawa mafê xwe kirine? Dawiya wê de Gelek gelek spas birayê min dawiya ser çav. Bejna xwe ji ber qehremanê canfîda ê Kobaniyê ê gi sax mane û ê gi şehîd jî ketine ew taca serê me ne, ewana dîroka me ne. Bi rastî berî Kobaniyê Kurd bi rengekî dihatin naskirin û piştî Kobaniyê jî bi rengekî din tên naskirin. Wê ev berxwedan û ev hêvî wê dewam bikin û em ê bigihên azadiya xwe û em ê hedekî jî ji vê Cêşa Muhemedî re deynin li ber herin Qudsa xwe azad bikin, li ber herin Ne Qudsa wan e, ne Qudsa wan e birayê min, ne Qudsa wan e, ne Qudsa wan e, ne Qudsiya wan e, ne Filistîniya wan e, ne Sûriya wan e, ne Îraniya wan e, ne Iraqiya wan ne ya wan e birayê min, ne Misiriya wan e, ne Tûnisiya wan e, ne Mexribiya wan e, ev welat hemiçik bi zora şûr standine niha jî bi hezara Amazîxî Bi milyona Amazîxî radibin ser xwe û dev ji dînê Îslamê berdidin. Ew Amazîxiyê li li Mexribê û li Tûnisê û li Cezayirê radibin ser xwe dibêjin em ne misilman in û em ne ereb in. Qurbana çavê te. Çavê te maç dikim. Zawiya gotinê de malûma min jî li ser vê heye. Tenê Mihemed Sadis piştî ev şoreşê qelebalixê û dinyê çêbûyî zimanê wan xwediyê erdê bûn, xwediyê bi 100,000 sal xwediyê wê axê bûn. Ew tundreweya ji Hicazê malbata çûyî li ser wan rûniştî, wexta gi tên wê îbadê jî dikin destî ser çala bikatên dimeşin. Ne ziman ji wan heyî, ne qebûl dikin. Bakurê Efrîqiya giş milkê Amazîxiya bû. Her bijî rast ev gotin ne. Çavê te maç dikim birayê min. Gelek spas ji bona te jî serketin. Azadiya xwe em ê ji van teşqela Bi hêviya Xwedê bi hêviya Xwedê gelek spas çavê te maç dikim birayê min. Gelek spas birakê Sedîq. Birayê The Message rihê min o qurbana çavê te. Tu bixwazê telefonê bidime em ê biştarin û em ê nîqaşikê bikin kezeba min o. Çilo birayê min Bedirxan Çavî maç dikim. Îro dengê xwe ji min re şandibû, got birayê Qehreman ez ketim nava lêkolînê tiştê ku te gotîn hemû rast e. Û Çavî maç dikim. Yanî birayê hev in. Yanî bixwîne û bibîne û lêkolîn bike birayê min o. Qurbana çavê te. Em nehatin li vê derê derewa bikin, em nîfaqê bikin yan em dijminatiya bahwerîna yan dînina yan olna bikin birayê min na qurbana çavê te. Miletê Kurd miletkî arî ye, miletkî ezdayî ye birayê min. Ta elaqê Kurda û misilmantiyê bi hevtir re nine çavê min o. Û ew ê ku niha ji te re birayê vîzom vîzom ez hêvî kim û bela xwe ji Birakê min vekin ew ê ku navê xwe kirî The Message çavê te maç dikim telefon ji mir tên. Ez hêvî kim dengê min li cem wan nayê girtin ji ber ku WhatsApp gelkî ji mir tên ser vê telefona min nade. Em arî ne birayê min belê belê çavê te maç kim. Gavroj Soran Soran ser çava. Yekî got bixwazê û yekî got ne bi nerîna me re bê çavê we maç dikim. Yanî werin me re şevê di tedî 40 deqî bêtir saetkê em birakê xwe birayê xwe yî hêja re Bedirxan re ştexilîn. Camêr ji ya xwe nehat xwar heta ew çû. Xortkî delal e, xortkî zane ye, wî çû lêkolîn kir ji xwe re û dît. Gotinê got me gotîn me ti derew nekirin. Rihê min. Yanî ew qat tiştê got me gotîn hemû çik. Di kitabê wan de hene, di kitabê misilmanan de hene. Yanî çilo tu rabê halo bikê û tu halo bikê ji keçika sêheyvî û keçika nizam çend salî tu ji xwe re bînê û tu bi jinbira xwe re bizewcê. Vêce tiştê xweş çi ye? Heger jinbir xweşik bê bernade. Ê vê na em namûsa xwe nadin tu kesî. Û heger ne xweşik bê birayê min, ê bê de guneh e lo de ber herê ser rizqê xwe herê mêrkê xwe bikê xem nakî. Erê qurbana çavê we. Rihê min yekî got bixwazê ser sera û ser çava em karin bi hev re biştalin telefon ji min re hatine lê ez ê biraderkî got wî dengî ji me re berdewam bike ez ê wî dengî ji we re berdewam bikim birayê min. Ka êdî çû jî ew deng jî çû. Ez ê dîsa ji we re deynim serê ta hûn bibînin. Belê. Ez hêvî kim ti kes telefonê nede heta ku ev deng xelas bê. Piştre re em karin bi hev re biştalin birayê me ez ê dîsa ji we re ji nû de deynim serê û ta hûn fêm bikin ev ba kalkê vî bapîrê vî mela bû û bavê wî mela bû ev jî kurê wan e. Got vê ştexalî bêje ez navî nabêjim birayê min ev dengê xwe belav kir. Hema tu berê re ya min nas dikî. Ev ne mesela yanî ana tu zane ev ez aciz dibim heta ana çawa ev çîrokê vala dikevin serê miletê me de ya xas hinek hene yanî a hinek hene meselen nexwendî ne heşî hazira ker in yanî mero pişkî gelkî wan nalomîne kuro hene law tu nere xwendî xwendine camia xilas kirine û esas xwe zane dibînin ev çawa ev çîrokê vala dikevin serê we. Çawa dikeve serê wan ku Muhammed ser qantir derketî cem Xwedê û nifsa şevê divegeriyayî û quzê ca xwe xwarî? Çawa? Yanî mesele gelek tişt yanî ana ti ti Qur'ana Qur'anê gişî 500 ayet di Qur'anê de tehrîr li ser kuştinê ya bavê Xorşîd bes ti yanî ana Qur'an ti kari bi cumlakê yanî ti bi cumlakê zibda wê bide alemê giştikî misilmantî giş çi ji te dibêjî yanî wek mesela Çi insan ne misilman ba û insan kafir û divê bê kuştin. Yanî el axir kafir hew. Zêdetirî wilo di îslamê tune ya. Îslam giş rer bi ya û te ditirsîne edabê qebrê û cehneme û nizam wê Xwedê çi bikişte weke eno Xwedê li bendî te yî bes ji bo pêl histê te ke. Ev çi Xwedê yî mana tu ya. Ew çi dînê yê ku meselen her du jin bi mêr kî, her ji heqê zilamî çar jina têxi bin seqfkî de û çar jinê wî hebin. Yanî tiştî gilkî balê ya û tiştî gilkî zibalê yî. Ne ma dike yanî ana wellahil ezîm ez ke şexis ez dinarim insanek heta ku ez jê hez dikim û ez dinarim ez wî piçkî zane dibînim ez dinarim meselen ku reheş sicadeyê li mêjke ez nas dikim kerleyê ke reheşî hazir e. Ez nas dikim tişkî ji heyata xwe fêm nake ya. Teban ne ser mesela yanî heta mesela Îsa jî ne layê Xwedê yî û Îsa ji ser avê nedimeşiya û Îsa mirî ranedikirine ev jî derew e. Û Mûsa jî darê xwe nedixist ciya xwe û behr nedikir di do. Ev ji tegaliyê vala ne bavê Xorşîd. Emma îca çawa yî? Meselen wexta ku tu vegeri ser vana meselen Mûsa însankî normal bû yaxî adî bû. Îsa însankî aştîxwaz bû yanî selam dixwest. Emma Muhammed mucrim bû yaxî ji roja roj de mucrim e. Yanî bes yanî gelek tiştê nebaş kirine giş ser xezewata û giş ser yanî tiştê ku ana DAIŞ dikin temamen Muhammed wilo dike. DAIŞ ser destûrê misilmana dire bavê Xorşîd. DAIŞ ser Quranê dire. Ê goşter dibê ne ser Quranê dire kîrê ker dixe ca xwe û xwe xwe heşî hazira. DAIŞ Quranê herfî tebiqîne. Ji me fêm dike tiştekî ji cem xwe û ji mala xwe nanî DAIŞ. DAIŞ ser Quranê dire. Ama evê di Îslamê natebiqînin. Ê Îslamê bitebiqînê giş mucrim bin wilo. Muhammed pîrekê alemê ji xwe re birin. Muhammed malê alemê li xwe helal dikir. Muhammed êrîşî alema musalim dikir. Evaya giş di eyamê Muhammed de bû. Em Kurd Yanî yanî eqel ma yuqal ji qewla ereba bi ji me re ne lazim yanî ev tişteya ji me re ne lazim ne û dor gelekî me jê xwar yanî tu vegero meselen berî ana jî min ji te re got ji 1200 salî û piçkî bêtir miletê kurd zêdetirî zilmê ji vî ji zêdî kuştinê û Yanî tiştê ne baş ji ji vê fikra ha nedî yaw. Dûr em berî wa yanî ew ker zarwê kera bûne. Yanî ereba çi dikir ereb bavî wî dimir ew ê mezin bi ca xwe radiza bi jin bava xwe radiza. Yanî keçikê xwe bi sarî dixistin bin axê de. Yanî miletkî gelkî ker bû. Ema veger meselen dîroka kurdî veger 10,000 sal jî bi dawî de. Kurda kesî qîza xwe bi saxî nedixist bin axê de bavê Xurşîd. Kurd kes bi jinbava xwe ranediza. Kurda kesî ereba jinê xwe dişandin cem cîranê xwe dihebî we tebedayî ende carene wexta ku nas bikira zilamê cîranê wa zilam kî mêr û keda digo her bera zilamê me li te cîranê me li te siwarê belkî yekî baş te derkeve. Yanî ev umurana bêexlaqî cem wa hebû. Muhammed derket hinkî ev qantirana Piçikî tewirandin bes teban û hemeciyeta wa ma yanî man xwîn xwar, man ser xezewata, man ser kuştinê yanî ez em vê nadibêjin lo yanî ême min er berî 2700 salî Zeredeştê pêşî derket û û got Xwedê yek ye yanî Xwedê heye û Xwedê yek ye yanî berî Muhemed Muhemed îbadeta xurma dikir esnama esnama dikirin wî û cemaeta xwe û Îsa berî wê Zeredeştê me berî wê bi 1300 salî berî Muhammed hatî û gotî Xwedê yek. Yanî em ne ji wa dielimin exlaq. Evana gelek ne baş in. Em ji hezarê sala xwedî exlaq in û me zilm li kesî nekirî û ana ne dayî em em berra dû însankî din ku jê kertir yanî ji wa kertir tune bû ana îcar em di vî esrê han de wa tiştê ku ewa wê çaxê ditebiqand em ana ka pêk bînin. Xwişka Zara telefonê bide. Ev ê got diştexilê wek berî niha min gotî bapîrê wî û bavî herdo jî mala ne birayê min. Mala bûn bavî hêsa û ew jî bi hurkim bapîrî emrê Xwedê kiriye. Bavî hêsa û ew jî kurê mala ye. Van ştexaliya dibêjê. Ne qehreman êzîdî dibêjê û van hemiçka jî Quran xwendiya van hemiçka jî şîrova wê xwendine yanî tiştek nemane ku nexwendine birayê min. Çavê min o kurd o. Şiyar biba çi bi serê Kobanê hat. Şiyar biba çi bi serê çi bi serê Efrînê hat. Li bakurê Kurdistanê çi bi serê keç û xortê Kurda tê. Li başûrê Kurdistanê 6500 camî, 6500 qumbele ne, bomba ne di nava Kurdistanê de. Birayê min, binêre bê me li Îranê çilo xortê me û keçê me tên daliqandin. Ev hemû çik jî bi destê kê? Bi destê misilman e. Me neçûye me şerê ti kesî nekiriye. Me neçûye erdê ti kesî ji ti kesî nestandiye. Me axa ti kesî dagirker nekiriye birayê min. Çavê we maç dikim Zara, sêvîkim tu telefonê bide. Strana Kobanê ez ê jor bêjim bona Kobayê. Û em ê hêdî hêdî yek tike ji we telefonê nede em ê ewa xwe bi dawî bînin. Kobanê ez bi qurbanê tu wî boka cîhanê Kobanê ez bi qurbanê tu wî boka cîhanê Warê şêr û egîta Tu hebûna jiyanê ez bi qurbanê Serê me bi te bilinda Dayika şêr û pilinga Serê me bi te bilinda Dayika şêr û pilinga Gula bajar û gunda Û dinya tev de bi te zanê ez bi heyranê Kurda tev da dest da hev. Nayê birayê min biborin. Birayê min êvara te bi xêr birayê Hikmet. Alo. Birayê Hikmet êvara te bi xêr. Êvara te bi xêr qehremanê bira. Tu çawa wey tu sabê rehê min o ser weşana zindî me dengê te bilind e ta tu zanibê. Ser çavê min. Me eve bênek berê xwe dime piradir cem bû min nekarîbûm rastî ez nexweş im eve pitir ji du heftiya Vîrusê korona ez girtime. Wey Xwedê xêr bike Xwedê qasê şêx û melayê misilmana bi qurbana te kê. Bila bira hingî ji me re dua kir qencî şêx û mela rastî camêr in. Belê. Çavê keza tu baş î. Çavê te baş ka. Bira ku ji gotinê min û awazê min bû. Hemû birayê me û xwişkê me. Ser çavê min. Strana Kobanê ji gotin û awazê min in birayê min. Belê kerem ka. Belê bo Kobanê Kobanê rastî tişta hat serê Kobanê teqrîben çi erde ev tişta wilo neqewimî. Rast e li Kurdistan gelek tişt çêbû. Belê. Tu jî zanî giştî lê li Kobanê me ferman bû rastî. Belê. Ne sûcê birayê min, ne sûcê ereb e, ne sûcê ti kesî ye û ne sûcê birayê me kurdê misilman rastî. Kurdê xerabûyî, na na, ne kurdê misilman, misilman wan qebûl nakin misilman bê, sûcê kurdê xerabûyî bû. Ê kurdê misilman kî ne? Evêd kêm, evêd rabê dijminê sewra kurdî, rabin ber dibin neyar ber sekirin ber şoreşa kurdî, ber şervan e, ber va tişta ew kî ne ew? Xweda dayika min e, in bapîrê min e. Nexêr. Ew in Xweda ri in. Bi Îslamê girtine, bi dînê Ereba girtine. Pêxemberê Ereb e. Ebu Himêd. Yanî ne ku no kerahiya no ez mesîhî me bi tiştî dibêjim. Bira tarîx marûf e, kîtab marûf e. Qombelek çend layva min got jî min got bira qombelek mewqût e ev. Yê xwandevan bê to ne xwandevan îbtîdaî bê sefê çarê û pênc û şeşê nexêr. Ku xwandibit qaîm bit ku xwandevanê bi erebî bit. Şehreza bê zanê çend tê de ye. Yê em tê de gihiştinê 206 ayet tê de ne. Yanî xeyrî kuştin û nîkah û xezewat ha û îxtîsab yanî yanî misilmana bi xwe jê derketin. Ku kurd ji niha 50 sal dî bixwînin nakin weke erebê xelkê Misrê ewelen eve yek û erebê Sûrî û yê Siûdî ha û yê Îmaratî. Ji baw bavkale erebin camî re eve dora me ne jî. Gelek ji wa bûne milhid û elekteriyên jî bûne mesîhî yanî tişt ne li ez tefşîrê dikim nexêr ne şoxlê min e. Rast e birayê min rast e gelka ereba gelka dev ji îslamê berdaye birayê min nîvê Siûdiyê Siûdî Erebistan nîvê wê yanî ne nîvê wê jî bê seh 40 prosentî dev jê berdaye. Li vê Holanda Holanda 17 milyon tiştek e li Îsraîlê di do ye ne welatê dayika min ez min wesfê didim nexêr ku ez hezar sal dî vê dê bimînim. Nabê di welatê me. Belê. Û nabê jî. Bes heqîqet xelk tê gihiştin û xwendevan gihiştin heqîqet. Gelek birayê me jî kurd gihiştin. Xasen kurdê me Rojava ez eslê min Zaxo ye. Lê ez Xwedê ez û birayê min hemû em li Rojava çêbû. Ez qurbana axa Rojava. Sax be Rebî çavê. Bi nisbeta Kurdê me di başûr sedê pitir ji heftî Erebî zeîf in. Erebî mitkesir e. Weke dibêjî îhtac li mîzanî û balans. Weke trombe nîne, ne şehreza ne. Yanê payîz û gelek Kurdê me Rojava jî li Efûnê başûr jî cihê derkevin. Cihê gihiştin heqîqet. Belê. Yê xwendevan. Yanê gelek tîsal û tişta baş e. Te dîtiye me lew mulhid bit. Na. Evel başûrê. Başûr çêbûye birayê me. Pitir ji hîde me le mulhid bit. Li Kurdistana başûrê di do ji wa eve eve pitir salek. Birayê me birayê me Hikmet Hikmet çima zû diçê ew çerxê 21ê hemiçka şerîet xwendiye hemi gelek ji wan mela bûn gelek ji wan mela bûn gelka ji wan bang didan. Ê got bira şûr û emelî ne Hikmet birayê me û dibêjin Doktor Sergon biraderê me em em heşt însan têgihiştî ne didin ristîn yanê dibêjin em çi bikin şolê xwe em dimeşînin hema di do û ba yanê ala tol her heftî du car sê car gel yek û du saet em didin ristîn. Navê şeş mela navê şeş melayê got min min re ştexilîne niha bang jî didin û bûne mulhid dev ji îslamê berdana. Yanî di do hevalê min ê başûr yanî gelek yanî ji niha ji naçit gelek deh heta 15 sal û rastî hikûmeta herêmê jî eleqe ji va mirova nayîne. Belê. Û xasen tebşîr ji mêjê jî ketiye li Kurdistanê û yê bûye mulhid û yê bû mesîhî mubeşir jî gelek hene. Ha hikûmeta herêmê eleqe jê nî bilexes kak Nêçîr û Quba hurr in çi bikin nekin mubeşir destûr daye bes ji cemaetê Elî Bapîr Ew ê bejna wî weke destê çakûçê nîne, çimkî bejna wî maşallah dirêj e. Erê. Ew piçek îslamî tesîr li Eyn singê kurkê, eyn singê kurkê vêce ew gewat jî rûniştiye li ber ala Kurdistanê dirûnê û ranabe ser xwe bêz hurmetê nadin vê alê çima roj ji nava wê de ya. Yanî ji ber sirûda ey reqîb ranabe abê sirûda ey reqîb ya kafira ya. Kurd a. Xwezî hukme bi destê min ba. Çaxê nerabû ber Iraqê ber alayê Kurdistanî ne. Xwedê wekîlo min te bê mukre ferra me nîne weke bê goşt evê hor dike nîne. Em ê wilo bes çi feyde nake tiştek destê Feyde nake birayê min o çavê te maç dikim gotinê te talî ji bona Kobanê birayê min. Bijît Kobanê û berxwedan kir Kobanê û şervana teqsîr nekir rastî. Belê. Tişta kirin şervana bû tarîx li dinyayê de. Her bijî. Û bijît û ew cangorî weke dibêjin em e'limî ne tenî dewletê erebî em dibêjin rehmeta Xwedê lê be. Dizan em wilo em dibêjin. Cihê we behişt bit şervan teqsîr nekir ew xwişk ew bira yanê tişta kirin bû tarîx. Dimîne tarîx de jiya. Ser tarîxê de yanê diyar bû. Ecê dê rabin ev melle û mamelle û hewara Xwedê û eleyhi selat we selam. Dînê rehmê ye. Dînê rehmê ye baş e ev xezewat û ev tişte anî û ev jinik anî û ev tişt. Ev çi dînê bi rehmê ye bes min divê fêhm bikim ey hewar. Ey hewara min Xwedê bes min divê fêhm bikim ev çi dînê bi rehmê ye. Ne ku ez mesîhî be, ez mesîhî me na wela. Ew jî cem min nîne. Wele wellah jî xelat e. Em bêjin Xwedê bes min got ketiye ser ezmanê min. Rast e. Û çavê te maşkim rêz û silav bo te qurbana çavê te qehremanê min e rêz û silav bo mêvana jî bes ti kes heqîqet adeten tehl e çaxê tu diştexilê heten te behsê misilmana kiriye bes sedê gihiştî neqeba teqrîben 18 prosent sedê Birayê me deh salî de. Heke ji 18 sedê tu gihiştî tu dibêjî heke bibin kurdê di me bizanib heqîqetê misilmana Hummus Bitrus Zekeriya. Belê. Û biraderê di Reşîd. Bitrus Zekeriya îdaa 60 milyon dolar mewsûqa tişt daye bes Hummus Bitrus Zekeriya Misrê bikujin nikarin. Tarîxê dîrokê îslam û hemû derxestiye ne nikarin. Nikarin. Kirin û nekirin nikarin bikujin. Siûdî çendê daye berê çend sal nikarin. Ezher got ez tehedî bes yê mezinê Ezher dikir du car bakirîn. Gel min rûnit Were bide û bistînin tarîx nikarin bidin pê re bistînin. Nikarin. Îca Mela Celîl û ma Mela Celîl û rêz û ihtiram bo emrê wî camêrî ev îslamî û ev tişta ji bo Wey nalet wey Xwedê emrê wî qut bike Rebî. Ez hêvî dikim jî kekê qehreman gelek kurd cê birayê me ne. Em bêjin kurd em zarokê yek welatê Êzidî, Kurd, Birayê na na em xwe ji kurda cuda kurd birayê me ne. Em eslê wan in ew zarokê me ne xwîna me yeke birayê me xwe. Nav hev de em rabûn û rûniştin me xwar û vexwar. Kurdê me çaxê em bêjin kurd perwer mane ye. Kurdê misilman nikarin bêjin bira çikir min qebûl nakî dînê wî ne bi keyfa min. Min qebûl nakî dînê wî. Gelek spas birakim. Şexes bêjim Kurd perwer me'rûf ev tarîxê perwer gelek tişta tê. Gelek spas birakê Hikmet. Em hêvî dikin Kurdê me jî hene yê milhid û yê elmanî ser sinê bila xeber jî bêjin me ku em mesîhî em hene bila şaş bû ji bilê dînî jî olî em ê bêjin ser sinê me bes gelek ew jî hene yanê weka mesxera tişt em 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 haj nabin mesîhîya û dînê mesîhî اطلب yanê lî a'daikum weke dibêjin nimêje bo bo neyarê xwe اطلبو لهم weke dibêjin em dînê me mesîhî mihebet û selam e aştî û birnatî ye. Belê. Em hêvî dikin hinek care ji milê me şaş dibin jî em dikenin mişkile nîne em dibêjin hewt zarin yanî wilo xwendine in milhid mişkile nîne gelek biraderê me milhid jî hene ilmanî bêdîn heye însaniyet ser xwedê ye însaniyet ser xwedê ye. Belê. Ez ev hîç dibêjim te. Çavê te maç dikim Gelek qehreman. spas, çavê te maç dikim ser serê min rihê min, şeva te mînê xweş, gelkî kêfxweş bûn, Îsayê Nûranî ji te razî be. Kurdistan û înşallah her dê bibe dewlet jî. Û bijî Îsayê Nûranî. Lazim bibe dewlet. Bes qurbana her pêşmergê, pêşmergê qehremanê şerîf û muxlis û wefedar gel axê xwe û qurbana her şervanekî û her xwişkekî şervan bi çi bin ez xulamê wan im yê muxlis û wefedar û kurdperwer bin ne yê misilman bi teban û ez qurbana hewa bibe rêz û silav bo hemû bi xatirê te kezem. Ser serê min rihê min o, ser çavê min. Ser çavê min Ser serê min oxir bê kezeba min, oxir bê cem xwe bitafîna. Ev biraderkî me yê mesîhî bû birayê min peyama xwe gihand ma. Ne ku ne wenda. Hola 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 hola. Her bijî. Ji bona mêrxasî û qehremaniya Kobanê. Kurdistan bû serhildan. Textê Romê hejandin. Erê bira. Belê xwişk û birayên hêja çavê we tevde maç dikim, çavê her guhdarkî maç dikim, çavê min in, birayê min in. Dîsa carî ser xêrê bê ji şervanê me re, ji malbatê cangoriyê me re, azadî û mêrxasî û qehremaniya ku li ser axa Kobanê meşandin. Axa Kobanê bi xwîna cangoriyê me hat avdan, bi xwîna şervanê me hatin avdan û dev şeref û keramet û namûsa xwe berdedan û pêl serê cêşê Mihemed û xelîfê Îslamê kirin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, serxwebûniya Kurdistanê ya, azadiya miletê Kurd e. Em ê pêş ve biherin û em ê pêş ve biçin û em ê bi gava pêş ve bavêjin. Silav û rêz ji bona we tevde û şeva we tevde bînê xweş û gelek spas ji bona guhdariya we.